Silav û rêz temaşevanên hêja bultena demjimêr 6 dest pê dike û destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Jêderekî eşkere kir ku rejîma Esed pîlanan da dirêjê de ku êrîşê bîne ser her du bajarên Heseke û Qamişloyên Rojavayê Kurdistanê. Serokê Desteya Erkana Çekdarên Artêşa Niştîmanî dibêje, ewan tu amadekarî ji bo operasyona Tirkiyê li ser rojhilatê Çemê Firatê nekirine û Qesedê jî operasyonên xwe li Dêra Zorê rawestandin. Robert Baladino cêgirê gotûbêjê Pentagona Amerîkî ragihand ku êrîşên dawî yên Tirkiyê li ser gundên gundewarê Kobanê bûne cihê dilgiraniya Amerîka û Amerîka hewla çareserkirina kêşeyan dide. Grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin, di binpêkirinan de berdewam in. Li hember serbestberdana welatiyekî daxwaza 10,000 dolarê Amerîkî kirine. Dubare silav. Jêderekê eşkere kir ku rejîma Esed planan da dirêjê de ku êrîşê bîne ser her du bajarên Hesekê û Qamişloyên Rojavayê Kurdistanê. Jêderekê ji Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ev bûye du heftî û rejîma Sûriyê çendîn yekeyên leşkerî û çekên giran anîne firokxaneya bajarê Qamişloya Rojavayê Kurdistanê Ew jî bi mebesta êrîşkirinê. Herwiha wî jêderî da zanîn ku plana rejîma Esed ew e ku dema Tirkiye êrîşî ser PYD li rojhilatê Çemê Feratê bike, rejîma Esed jî di heman demê de êrîşê bike û her du bajarên Hesekê û Qamişlo kontrol bike. Serokê Desteya Erkana Çekdarên Artêşa Niştîmanî yên ser bi opozisyona Sûriyê ve ragihand ku ewan tu amadekarî ji bo operasyona leşkerî li ser rojhilatê Çemê Firatê ku Tirkiye jê re bang dike nekirine. Serbar dike ku operasyona Tirkiyê meremên wê yên siyasî hene. Dawîtirîn helwêstên beramber gefên Tirkiyê ku wê tevahiya rojhilatê Çemê Feratê kontrol bikin ji aliyê Heysem Efêsî Serokê Desteya Erkana Çekdarên Artêşa Niştîmanî ku bi ser opozisyona Sûrî ve ye derketiye. El Efêsî ragihand ku ewan ta niha tu amadekarî ji bo helmeta leşkerî ya ku Tirkiye jê re bang dike ku wê li rojhilatê Çemê Feratê encam bidin nekirine û serbar dike ku meremên Tirkiyê yên siyasî hene bêhtir ji meremên leşkerî. FAC eşkere kir ku raportên rojnamevanî yên ku li ser çekdarên Artêşa Niştîmanî hatîn bilavkirin ku ew ê beşdar bin di operasyona leşkerî de li ser Kobanê û Girê Spî û Minbij, dûr ji rastiyê ne û serbar dike ku ewan tu amadekarî di wî warî de nestandine. Ji aliyê xwe ve şirovekarê leşkerî û yê îstratîjî Eqîd Ehmed Hemada ragihand ku rojhilatê Çemê Feratê di pîvanên hêzên navdewletî de ye û nabe tu destwerdanên leşkerî tê de were kirin eger ne bi razîbûneke navdewletî be. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di îna borî de ragihandibû ku bajarê Idlib û Minbij tu kêşe tê de tune ye û ew ê rojhilatê Çemê Feratê bikin armanca cendirmeyên xwe ya paşeroj. Û di çend rojên borî de gundewarê Kobanê du caran bi moşekên Tirkiyê hate armanckirin. Di encam de bi dehan ji çekdarên bi ser PYD'ê ve ligel hejmarek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dabûn. Di hevdemê ku dergehê Girê Spî yê sînorî bi Tirkiyê re jî ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hatibû armanckirin û li wê derê jî çekdarekî PYD'ê ligel welatiyekî sivîl jiyana xwe ji dest dabû. Çekdarên Sûriya Demokratîk ku bêhtirîya wan bi ser çekdarên PYD ve ne daxuyaniyek belav kirin û tê de rawestandina operasyonên xwe yên leşkerî li Dêra Zorê ragihandin. Çekdarên Sûriya Demokratîk di daxuyaniyekê de rawestandina operasyonên xwe yên leşkerî li Dêra Zorê ragihandin wekû xwe amadekirinek ji êrîşeke Tirkiyê li ser rojhilatê Çemê Feratê. Ew yek piştî ku Topxaneyên Tirkiyê bi mûşekan armanca gundewarên Kobanê kiribûn û di encamê de bi dehan ji çekdarên bi ser PYD ve li gel hejmarek sivîl jiyana xwe ji dest dabûn. James Jeffery şanderê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam hewl dide kêşeyan li gel Tirkiyê çareser bike û eger hêzên Amerîkî werine ermanckirin, Amerîka bêdeng ranaweste. Di dema dawî de Amerîka helwestên cuda derbarî Rojhilatê Çemê Feratê û doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê dan û helwestên Amerîkî berovajî hev bûn. Cigirê Gotobêjê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku êrîşên dawî yên Tirkî li ser gundên gundewarê Kobanê bi awayekî tek alî bûne cihê dilgiraniya Amerîka ji ber ku hêzên Amerîkî li wê navçeyê cêgîr bûne. James Jeffrey jî ragihandibû ku êrîşên Tirkiyê li ser navçeyên Kobanê bûne cihê dilgiranî û nerazîbûna Amerîka û daxwaz ji Tirkiyê kir ku bi hemahengî li gel Amerîka êrîşan encam bidin da ku rûbirûbûna di navbera hêzên Tirkiye û Amerîkayê de dirûst nebe. Roberta Palladino cîgirê gotobêjê Pentagona Amerîka got jî ku di dema niha de Amerîka peywendiyê li gel Tirkiyê dike da ku rewşê aram bike. Ji aliyê xwe ve James Jeffrey berpirsyarê doseya Sûriyê li Pentagona Amerîka û şanderê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam hewl dide da ku kêşeyan li gel Tirkiyê çareser bike. Herwiha Jeffrey got ku Amerîka li hember armanckirina hêzên Amerîkî li rojhelatê Çemê Feratê bêdeng nabe û Amerîka wê bi tundî bersiva êrîşan bide, ew jî eger hêzên Amerîkî hatine armanckirin. Jeffrey got jî ku armanca Amerîka li Sûriyê ji navbirina DAIŞ'ê û derkirina çekdarên mîlîsiyatên Îranî ye bi riya çareyeke siyasî. Yûsif Bo Yahya nivîskarê Amazîxî dibêje gefên Tirkiyê yên berdewam ji aliyê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê ve tekeziyeke li ser cidiyet û niyaza hikûmeta Tirkiyê û mîlîsiyên ku Tirkiye piştevaniya wan dike li Sûriyê ku pîlanên xwe cih bi cih bikin di êrîşkirina devera rojhelatê Çemê Feratê de. Tirkiye berdewam e pîlanan dadirêje da ku êrîşî navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bike û PYD behaneyan dirust dike da ku Tirkiye pîlanên xwe cîbicî bike û êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Nivîskarê Amazîxî Yûsif Bo Yehya li ser rûpela xwe ya Facebookê gotarek di bin navnîşana Gelo wê çarenivîsa devera Rojhelatê Çemê Firatê mîna çarenivîsa Efrînê be belav kir. Tê de dibêje, Ev gefên Tirkiyeyê yên berdewam derbarî êrîşkirina deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tekeziyê li ser rûjdbûna hikûmeta Tirkiyê ji bo jinavbirina hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê dike bi behaneya derkirina çekdarên PYD'ê yên bi ser PKK'ê ve ku metirsiyekê li ser ewlehiya Tirkiyê dirûst dikin. Herwiha nivîskarê Amazîxî dibêje, Destpêka êrîşa Tirkiyê li ser devera rojhelatê Çemê Feratê destpêka êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê bi bîr tîne ku Efrîn ta niha qelenê wê êrîşê dide ji ber siyaseta PYD û pkk ya neserkeftî li deverê ku bi erzanî hate firotin û ji cîhanê re rastiya Partiya Karkerên Kurdistanê pkk ya perdepoşkirî hate eşkerekirin û got ku eger destwerdaneke navdewletî nebû egereke mezin heye ku heman şano li devera rojhelatê Çemê Furatê dubare bibe. Yûsif Bo Yehya di heman gotara xwe de dibêje, Ji daxuyaniyên Erdogan diyar dibe ku glopa kesk ji aliyên navdewletî li gel rêkeftina herêmî, dibe pêngava leşkerî de standiye. Lê pirs ew e, hebûna Amerîka di hevkêşa Sûriyê de wê çawa be eger heman sînaryoya Efrînê li devera rojhelatê Çemê Feratê dubare bibe? Tevî ku welatê Amerîka geleke caran tekezî li ser piştevaniya xwe ya demkî û qonaxî ji PYD'ê re diyar kiriye. Ku ew ê piştî jinavbirina DAIŞ'ê li Sûriyê, pkk û PYD'ê piştguh bike li Sûriyê. Heman nivîskarê Amazîxî dipirse, Gelo rast e wê Amerîka li rojhelatê Çemê Feratê hêzna Erebî li cihê partiya PYD'ê damezrîne? Erû heval kişand ser daxuyaniya Pentagona Amerîkî ku beriya çend mehan ragihandibû derbarî van pirs û egeran ku diyar dibe armanca Tirkiyê ya sereke ew e jinavbirina gelê Kurd û guhertina demografiyê li deverê. Piştre wê Tirkiye deverê radestî Amerîka bike ji ber ku astema welatê Amerîka hêza xwe ya leşkerî ji Sûriyê vekişîne û bi temamî ji Sûriyê derkeve. Di dawiya gotara xwe de Yûsif Ebo Yehya nivîskarê Amazîxî dibêje, Ji ber ku tu piştevaniyeke navdewletî ji Kurdan re nîne, pêwîst e Kurd di hewla çareseriya siyasî de bikin da ku heman sînaryoya Efrînê li devera rojhelatê Çemê Feratê dubare nebe û qurbanî nebin û tu mal û milkên welatiyan desteser nebin. Ebdulhekîm Remedan, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamê Encûmena Xocehî ya ENKS'ê li Rojhelatê Hesekê derbarê biryara rêveberiyek nû li Kurdistana Sûriyê got ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî dibîne ku pêwîst e tevgera Kurdî tev bibe yek û pêwîst e tevdem û ENKS'ê li rêkeftina Duhokê vegerin ji ber ew ê pirsgirêkan çareser bike. Ême em dibînin ke meclis ke enekesê îro ro û divê mala kurdî bibi yek. Heta em wilo bin ev yek yanî tiştê ana çê dibe milet giş ne ji me yanî milet ji me ne razî ye ne ji me û ne ji tevdemê. Îro milet dixwaze yekêtiya mala kurdî û yekîtiya mala kurdî çê bibe em vegerin divê îtîfaqiya Duhokê û îtîfaqiya Duhokê hek bitebiqe û çê bibe ez dibêjim kurd ê li Tirkî bê û li ê li Kurdistana Iraqê bi wele heta ê Ewropa bijî ev xortê me ez dibêjim wê gelek ji wan wê vegerin. Wê vegerin ser axa xwe û wê kar bikin bi kurdayetî û divê rojê bê em binerin inu aneka yanî îstihqaqat çêbûne rojê bê gerek em kurd em bibin yek. Cinêv wê çê bibe stana tişkî ji miletê kurd re nake û Cinêv çê bibe divê kurd yek bin û em dixwazin ev hevalê me jî em wan em bi hev re em herin Cinêv û berî wê em van tîfaqiya bitebiqînin û van girtiyê me berdin û mekatibê ê enekesê û ê ehzaba giştî re vekin û û îdare divê muşterek be. Ev tiştê aneka li dewaira çêdibe û li karê ê hemî bajara ez dibînim ereb museyter in bêtir lê nû kurd em sêr bê kurdan ne muşarik e. Îro gava ene kesê ne muşarik be fe kurd bi şekil am ne muşarik in û heta kesê ê serbixwe jî xwe dibînin ino kurd hege ne ehzab nebin yek ew jî dûrî dûrî me jî dirin û dûrî wan jî dirin. Rojê bê em dibê inşallah rojê bê divê em vegerin tîfaqiya Duhokê û tîfaqiya Duhokê ji me her do terefa dirûrî ye û gava tîfaqiya Duhokê bitebiqe ez dibêm hidûd neqeba me û her çar perçê Kurdistanê jî namîn. Ev rêberiya di Rojhilatê Furat de a yê tek alî ji destpêkê de gelek tade û azarî li ber miletê me derbas bû û ji tekalîbûnê gelek miletê me koçber bû û beramber bû û derket welatê hawîrdor û derket ji derve û derket Ewropa. Tekalî, rêberiya tekalî ew li hevatinê gi me li hev kiribûn gi çûba serî wê wedayê Kurdistana Sûrî û Rojhilata Furat wê gelekî xweş ba û çêtir ba. Girtina ovîstê Encumana Niştimanî Kurdî û şewitandina wan û tev wêna jî heval û serkirdayetiyê Encumana Niştimanî Kurdî kirin zindiyana de evaya pir tade li hevhatina Kurda dike û êş û azariyê digihîne Kurdistana Sûrî bi tevayî. Rojhilatî Furat jî gava rê. Rêberiyek gi em wan li hevatina Dihokê dîsa li hev bikin, rêberiya wê bikin çi?